Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Rasulillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me ye emîn tercûma Riyadussalihîn 68. Xwişk û birayên delal, li dersa me ya ji beriya vê de me behsa mînakgirtina rêka pêxemberê Xwedê. Mû pêxemberê Xwedê ji xwe re bike nimûne, ji xwe re bike mînak û mû pî rîska wî biçe. Me hedîsê derheqê vê mijarê de dixwendan. Vêca heke keyfa hewe ji vê dersa me re bê û ew dersên me yê borî jî hûn pî keyfxweş bî, keyfxweş bibî, vê derûdûrên xwe û bi zarokên xwe û bi mezinên xwe û biçûkên xwe bidin zanîn, kêm kêm her yekî ji me em 50 mirova bike abonê vê qenalê. Belaş e û pê pere ye. Her kes bibe abone, guhê xwe biditê, ev ilmê dînî, ilmê Xwedê bilav bibe. Riyadussalihîn kitêba Îmamê Newewî ye, gelek gelek Îmamê Newewî li mezhebê me yê Şafiî de jî gelek zatik meşhûr e, gelek zatik muteber e. Çi kitêb kitêb nivîsî be ew bûye ya yekemîn. Mesela em bijî li kitêbê wî yê fiqhê, fiqha Şafiî de hene ew yekemîn in, gelek meqbûl in, gelek muteber in. Em bijî Ezkar, kitêba wî ya Ezkarê heye, ew jî gelek meqbûl e. Em bijî Et-Tibyan fî Adabî Hemeletil Quran navê kitêbîkiya wî ye, ew jî gelek gelek meqbûl e. Riyadus-Salihîn gelek kitêbek meqbûl e. Çi nivîsî, em bijî Şerhu Muslim, Îmamê Muslim şerh û şîrova kitaba Îmamê Muslim kiriye ya hedîsê. Ew jî gelek meşhûr e û gelek muteber e. Ew jî mecala xwe de û li meydana xwe de bûye yekemîn. Vêca ev kitêb gelek kitabek muhîm e û medreseyê me yê, hucrê me yê memleketê me de jî berê û paşê de tehta xwendin. Elhamdulillah em jî dixwînî. Vêca hêviya me rica me ji hewe ye em va dersên me bilav bikî. Vê qenala me û gelek bidî zanîn. Bila însan bê pê bihesîne. Xwedê ji me hewe tevda razî be, kiryarên me bikiş bo riza xwe. Em guhayî hedîsa 156ê, 165ê. Ve anhu enne nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme emere bi le'qil asabi'i ve sahfeti ve qale innekum la tedrûne fi eyyiha El Baraka. Dîsa ji kê hate neqilkirin? Cabir, Cabir hate neqilkirin. Ji sehabiyê mezin Cabir Xwedê ji raz bi wî hate neqilkirin dibêje, Pêxemberê Xwedê emrê me kir wextê me xwarina xwe xwar û me xwarina xwe xilas kir, em firaxa xwe spehî paqij bikî, em nehêlî xwarin bimînin firaxa me de. Ev yek. Berê malê me kevçi û çatal û sîx û kevçik tine bîn, qaşoq tine bîn, kevçik tine bîn, li dewrê pêxemberê Xwedê de xelkê bi destê xwe xwarin dixwara. Vêca ew xwarina mayî bi destê hewa bo, tiliyên hewa bo, malê me ji beriya xwarinê sunet e mû destê xwe bişûyî, destê xwe bişû welî mû xwarinê bixwe, heke mû bi dest bixwe. Vêca ew xwarina mayî destê hewa bo, wê jî mesela îmkana şûştinê jî tine be, bialîsin, yanî ew xwarina yanî bialîsin û û bila paqij bi dest hebe. Mane ew jî awayek ya hîjyenê ye. Mane me ji beriya xwarinê jî piştî xwarinê jî şûştina desta sunet e. Şûştina desta sunet e, tiliya desta sunet e. Vêca ji beriya wê tiliya xwe bialêsin û firaxa xwe jî sibehê paqij bikin. Çimku hûn nizanî ka bereket li çi piça xwarinê de ye, çi mayîna xwarinê de ye. Mesela ew belkî ew tişta ku mayîn xwarinê de bereket li wê de be, xêr li wê de be û ew ji hewe re wicûda hewe re bibe afiyet û sihet û bereket. Yanî xwarinê nehêlin firaxê xwe de û destê xwe ji sibehî paqij bikin. Ha, yanî şûştin ji xwe muhîm ev e. Ji beriya şûştinê destê xwe em bijî paqij bikin, awayekê paqij bikin. Zemanê me de mendîl hene. Yanî Pêxemberê Xwedê tewsiya paqijiyê li me dike, lê belê wî zemanê welî bî, îmkan kêm bîn. Belê ev hedîs me xwend. Ve fî rîwayetin, ev qismê he Îmamê Muslim neqil kiriye, rîwayet kiriye. Ve fî rîwayetin, rîwayetik di de jî lehu, dîsa ji Cabir hatiye neqilkirin, dibêje, Îza weqe'et luqmetu ehedikum felye'xuzha. Wextê ku hewa xwar, hûn xwarinê dixwî, luqma hewa ji destê hewa ket. Em jî ji xwe ket ser sifrê, hûn ê ji xwe hilnî. Em bî jî berê sifre nebîn, ax bî, ser axê xwarin dixwarin, mesela sifre jî nebî dênine û luqma hewa ji destê hewa luqma yekî ji hewa ji desta wextê ketiye, felye'xuza, bila luqma xwe nehêlin erdê, ji erdê rakin, Felyumit ma felyumit ma kane biha min ezen, tişta ku me te em bijî piçkên axê yan jî piçûmiçên qesela, zilika, ma bin pîva bila wa jê bibe, spehî wa paqij bike, welye'kulha bila bixwe. Bila nebije ket erdê, mesela em bijîn hûn loqonta hene, restoranta hene, erd ne gelek paqij in, ne gelek hîjyenîk in. Yanî mîkrop hene, tiştê welê hene, lazim e xweş wê vede. Lê belê berê em jî ox bî û erd pê bêhtir paqij bî. Heger dîsa em jî zibil be, pîstahî be, dîsa mûwa nexwe, çimku ji bedena me re zerer e. Lê belê em jî erd paqij be, em jî piçûmiçkê axê mabin pêva û loqma xweş erdê hilînin û piçûmiçên axê an piçê zilika, qesela jê bibin û loqmê xwe loqma xwe bixwin. Bila loqma xwe bixwe yek şewe. Wela yede'ha lişşeytanî bila nehêle şeytên re. Melime şeytan divê îsraf bibe. Habûkî heçî îsrafker, heçî kesê mubezir Wek heç ku ayeta Quran dije, Innel mubezzirîne kanû îxwane şeyatîn, Heçî kesê mubezzir îsrafê bike û malê xwe fuzûlî xerc bike, beyhûde xerc bike, ew dest û birayên şeytanî ne. Bila nehêle şeytên re, nehêle yanî bê şeytên neçe, wela yemseh yedehu bil mindîl heta yel'eqe esabi'ehu, bila destê xwe ji mendîlê paqij neke heta Bi devê xwe bi heta nealêse, paqij neke, fe innehu la yedrî fi eyyi ta'amihil bereketu, çimku nizane ka li çi parça xwarina wî de bereket heye. Belkî ew kete erdê bereket li wê de be. Bila yanî îsrafê nekin, mana wê ev e û bila hîjyen bin, paqij bin. Belê. Ve fî rîwayetin lehu, rîwayetik di ya dîsa ya Cabir da, Pêxemberê Xwedê hûrî gotiye, Înne şeytane yehduru ehedekum inde kulli şeyin mîn şe'nihî. Yek ji hewe çi îşê bike bila bike, şeytan ber sekiniye. Şeytan wê de hazir e ber sekiniye ka ez ê çawa wî şaş bikim, çawa wî bixelitînim. Çawa Xwedê ji bîra wî bibim, çawa mesela wî bişamitînim, yanî Înne şeytane yehduru ehedekum inde kulli şeyin min min şe'nihî hetta tehdurehu inde ta'amihî, heta wextê mû xwarinê jî dixwe şeytan li cem mû hazir e we li ber mû sekî wek kitkê li ber mû sekîne ku çawa mû şaş bike welî. Feîza seqetet min ehedikumul luqmetu, wextê ku luqme ji destê yek ji hewe ket, felyumit ma kane biha min ezen, ew em bijî Zilik û qesel û piçkên axê mayî pîva bila jê bibe, ew luqma kete erdê bila hilîne wê wa jê bibe, thumma liye'kulha piştîngê wê luqma xwe bixwe, wela yede'ha lişşeytan nehêle şeytan re. Yanî çawa keyfa şeytanî bi wê xweş neke. Keyfa şeytan pê xweş nebe. Belê em gihayê hedîsa ev hedîsa he dîsa ya Muslim e. Rîwayetin lehu ya li Muslim ne ya ca ya hem Cabir Cabir hatiye hem jî li Muslim de cih girtiye. Lehu ew zamîr diçe Muslim yanî aydê Muslim e kitêba Muslima de derbas Muslim de derbas dibe Xwedê jê razî be. Hedîsa 166ê. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال، قام فينا رسول الله صلى الله عليه وسلم بموعظة Ji Ibn Abbas Xwedê jê razî be hatiye neqilkirin, bêje Pêxemberê Xwedê li nav me de rabî, rojkê em cemaet hemî hazir bîn, sahabiyên li dûra wî bîn, rabî we'z ji me re kir. Yanî we'z û nesîhet ji me re kirin. Feqale hûlî got, we'za xwe de hûlî got, Eyyuhennas, innekum mehşûrûne hufaten uraten ğurlen, Ey însanna, hûn ê ça bêyî ber mehşerê, innekum mehşûrûne, hûn ê bêyî ber mehşerê û huzûra Rebbil Alemîn, li mehkema Rebbil Alemîn hufaten, sertazî, uraten, yanî serrût û tazî, ğurlen, Bê sunnet yanî çawa hûn Xwedê dayî hûn ê welî ti tişt bi hewa re tiştê dinyayî bi hewa re tene hûn ê bêyî huzûra Rebbil Alemîn. We çawa mesela wextê mû Xwedê ma didê mû tê vê dinyayê mû tazî ya zarû yanî me bi ti cil û pergala va nayê vê dinyayê hûn ê welî bêyî yanî. Hişyarkirin bêyî ber mehşerê. Malûm e ew hatina ber mehşerê ew jî weke zayînk e. Mû vê dinyayê de dizê ji dayikê dibe û ew jî heyatik dû ye, dû ye yanî heyakî heyatik heyatik din e. Ha. Yanî kema beda'na ewwele xelqin nu'iduhu wa'den aleyna inna kunna fa'ilin. Vêca Pêxemberê Xwedê ev ayeta he xwend, Kema beda'na ewwele xelqin nu'iduhu. Ka cara ewil me çawa hûn xulq kirîn, em ê hewe dîsa welî îade bikî, em ê hewe dîsa welî sax bikî. Wa'den aleyna, ev sûz ke li ser me. Rebbil Alemin dibêje ev sûz e li dest stoyê me de, me ev sûz de he daye. Înna kunna fa'ilîn, em ê miheqeq sûza xwe pey bînî, em ê wê me gotî em ê bikî. Ela we înne ewwelel xelaiqi yuksa yewmel qiyameti Îbrahîmu. Guhê xwe spehî bidinê, bêje Pêxemberê Xwedê, yê ew kesê ewil bê bi cil kirin, cil û cil û per kirin, Îbrahîm e. Yani bila ewil ew ê Xwedê cilo bi wî bi cil bike. Ewil Îbrahîm aleyhîsselamê bê cil kirin, roja qiyametê Îbrahîm. Ela Îbrahîm pêxember. Ela we innehu seyuca'u bi ricalin min ummetî feyu'xezu bihim zate şîmalî feeqûlu rabbî eshabî. Ela spehî guhê xwe bidin me dibêje Pêxemberê Xwedê, we innehu ev tişta hem miheqeq e, bê şubhe ye, bê guman e, seyuca'u bi ricalin min ummetî. Hin mirov ji ummeta me yê bînin mehşerê. Hin ummeta hin zelam mirov yê ji ummeta me bînin mehşerê, feyu'xezu bihim zate şîmal yê wo dênin milê oliyê çepê yanî oliyên wo bidin olîkê oliyê çepê yanî oliyê însanê neqenc oliyê însanê ehlê cehnimê yê bi destê wo re bigirin ew ew melyaketê muhafiz Ew ê ku keçor mehkeme de dike muhafiz hene û qurûme hene yê bi milê we re bigirin û bibin bibin bidin olê çepê, olên neqenco, olên ehlê cehnimê yê we bidin wî olê. Feeqûlû ya Rabbî eshabî, Ka ez ê bijim ya ya Rabbî ew hovalên min bîn, ew ji ummeta min bîn, ew ji ummeta min in. Çilo ew ê hûn we ya Rabbî hikmeta wê çi ye? Ew wa didine milê çepê milê neqenca, feyuqalu inneke la tedrî ma ehdesû ba'deke, Rebbil Alemînê ji min re bêje, Tu nizanî ku piştî te çi li vî dînê peyda kirin, çi anîn serê vî dînê, vî dînê mubîn, vî dînê paqij, vî dînê spehî, çi anîne serê vî dînê, tu nizanî. Feeqûlu kema qale el-ebdu salih, Ez yê weke ebdê salih Îsa eleyhîsselam e. Îsa pêxember ebdê salih ew e, wê heşku wî gotî, Ez jê hûrî bêjim. Ez ê bêjim wa kuntu aleyhim şehîden ma dumtu fîhim felemma teweffeytenî dewam dike ayet wa kuntu aleyhim şehîden El nov wa şahid bîm nov wa de şahid bîm li ser wa şahid bîm û me ew diparistin ji tişta neqenciyê ya Rabbî Me ew didîtan heke tişt neqencî bikirin me ew îqaz dikirin hişyar dikirin û ton berê wa di rêka rast. Ve ma dumtu fîhim heta el novo de bîm felema teweffeytenî wextê ku te ez wefat kirim ez dam wefat kirin û te canê min stand te em birim dinya de yani em mirandim Ti moyî şehîd ser wa ya Rabbî. Ti zanî ka wa çi kiriye. Wela em nizanim ka piştî min çi kirine. Bije tu bi keyfa xwe yî ya Rabbî. Ew ebdên te ne. Eger tu wa efû bikî ji xwe ebdê te ne. Tu wa efû nekî fe inneke entel ezîzul hekîm. Yê ezîz û xalib û qewî tu wî û yê xwedan hikmet tu wî. Hikmeta te çawa îcab bike? Welî çeke ya Rabbî? Ez nizanim piştî min ko çi kirine. Ya Rabbî tu çêtir zanî. Feyuqalu lî, yê hûrî ji min re bê gotin, Innehum lem yezalû murteddîne ala a'qabihim munzu faraqtehum. Wextê ku tu ji nava derketî, roja tu ji nava derketî, ji wê rojê pê de yanî her rû gavekê di gava Şûn xwe va fitilîn, ji dîn dûr ketin, ji dînê ew rîska te, ew cehda te ji we re vekirî, ew cehda fireh, ji wê dûr ketin, ji wê vegeran fitilîn, munzu faraqtehum, roja te ji nava derketî heta niho, welê gav û gav ev ji rêya te dûr ketin, ji ber wê bîne şeqî, bîne bedbext, bîne neqenc, bîne ehlê cehennemê, Xwedê me neke ji wa qisma înşallah. Lê belê xwişk û birayên delal heqîqeten zemanê me zemanê fitnê ye. Zemanê me zemanê axirê zemê, Xwedê zane yanî. Yanî zemanê fitneye divê me gelî gelî xweş xwe hebe. Em devş rîsko bov û bopîrên xwe yê alim, mujtehedên xwe yê mezin devş rîsko bernedî. Gelîk însanên xweşa yanî dirû yên dirû yên xayîn derketine. Mesela em bijî kîswa wa kîswa em bijî aliman e, xocan e. Diçin ser televîzyona an mesela va sosyal medyayê qenalên medyayê de tişta belav dikin, tiştên pûç, tiştên yanî ne muwafeqê ruhê dînê me yê mubîn. Xwedê me şo biparêze em ji bo serkaniyê xwe cuda nebîn. Me xwe ji xwe hebe, me xwe ji neslê xwe hebe, ji zarokê xwe hebe û urf û adetê xwe yê qedîmî hebe. Me gelek gelek divê lazim e xwe ji xwe hebe. Alimên me lazim e pir bibin, alimên me kûr biçin û alimên me ne sera sera bine. Ji ber wî qasê em elhamdulillah hûrê xwe têşînî. Em jî li qenala min de mesela ya youtubê de henlû gora îro nêzîkî 1500 vîdyo min çêkirine elhamdulillah. Yanî zimanê me yê ser zimanê me yê erebî, zimanê me yê kurdî, farisî, em bêjî hedîs, ayet, tefsîr, fiqih ev hemî li tê de hene û lazim e em bo biparêzî ji xwe re. Em bo sipehî biparêzî û bilav bikî û terwîc bikî, teşwîq bikî, însana hay bidî ser û bi ne bi di desto. Bi 100 destê me hebe bi wa her 100 desto em xwe li vê meselê de biêşînî. Xwedê alîkarê me û hewe tev dabe înşallah. Ev hedîsa he kê neqil kirbî ka em binêrî muttefequn aleyh. Ev hedîsa hem Buxarî hem Muslim neqil kiriye. Xwedê ji we razî be. Hedîsa 167 An Ebî Seîdin Abdullah ibn Mughaffel radiyallahu anhu ji Ebû Seîd ji Abdullahê kurê Mughaffel Xwedê jî razî be hatiye neqilkirin dibêje qale dibêje pêxemberê Xwedê hûlî got qale nexêr ev Ebû Seîd dibêje neha Resûlullahî sallallahu aleyhi ve sellem anil hethfî anil cethfî dibêje lê anil xethfî xethf xe ye ne cîm e cîm nivîsiye li wê dê xe ye pêxemberê Xwedê men'a me kir em bijî tiliya avêtina kuçika mesela berka têxin nav tiliya xwe de hûlî berik tavêjin hevû de. Yanî gunda berê welî çêdikirin mesela zarokiya me de jî welî çêdikirin berik têxista nav tiliya xwe de hûlî tavêtan derkê. Tavêtan hevû de. Pêxemberê Xwedê men'a me kir ji vê ve qale innehu la yaqtulu sayda ve la yenke'ul aduwe. Ev tiştik pûç e. Wê netavjin hevû de çimku ne hûn karî tişkê pî mesela nêçîrkê pî dest xwe bêxî nêçîrkê bigirî û ne jî hûn karî dijminkê pî birîndar bikî. Ne feyda dinya hewa ne feyda axireta hewa tê re tinîne. Ve innehu yefqeul eyne ve yeksiru sinne lê belê çava dertîne û dinana jî dişkene. Hûn baş hebû di çavê yekê bikeve eve çavê wî teqa, çavê wî peqa, em jî li dinanê wî ket, dinanê wî muhtemel e bişkêne. Yanî feyda wê nîne û hem jî tişt wanî feydedar be, em jî xwe re bigirin deqana roj heye feydekê hûn jî bibînî. Hûn pî nêçîrkê bikî, hûn pî em bijî dijmin çi her wextê hûn çûye herba dijminî, herba kofra hûn pî dijminkê birîndar bikî, ew jî têra tinîne, nexwe xwe ji wê biparêzin. Tişta bêfeyde, tişta zerardar qewmê Lut, qewmê Lut ser rêka disekiniya, hûnî ev ku çi tabetan hevû de. Heçî rê de texto diçon, hûnî hevdi hecîz kir, rehesiz dik, narehet dikirin. Ha, xweş tiştê hûnî vedin. Vêca belê ev hedîsa he muttefequn e. Heta vê dê Buxarî û Muslim her kar neqil kirine. Ve fî rîwayetin, rîwayetek dida, enne qerîben li Abdullah ibn Mughaffel, vêca nêzîkek, yanî eqrîbayek yê Abdullahê kurê Mughaffel, yanî ev hedîsa, yanî Ebû Seîd ev hedîsa he, mirovekê wî, nêzîkekê wî xezefe. Ew kuçik avêt, berik ê xist nav tiliya xwe de, hûlî avêt. Vêca Ebû Seîd ew dît, ew mirovê xwe dît, fe nehahu, men'a wî kir, got we neke, we çê neke. We qale, got, Înne Resûlellahî neha anil xesfî, got Pêxemberê Xwedê men'a me kiriye ji xesfê, ji wo şurjî avêtina, ji wo kuçik avêtina tiliya berka. We qale. Ve dîsa pêxemberê xwe digot, pêxemberê xwe di men'a me kir ve gotiye, Inneha la tasidu saydan, ew ne kêr nêçîrê tê, girtina nêçîrkê tê û thumma ade, piştî vê ca ew dewam kir. Dîsa dest kuçikê xwe kir avêt, yanî guhê xwe neda wî sehabiyê. Wî sehabiyê feqale, Uhaddithuke enne Rasulallahi neha anhu, Guhê xwe bide min. Ez ji te re dibêjim pêxemberê Xwedê men'a me ji vê kiriye, thumma udta taxzifu. Tu de dîsa difitirî kuçika tavî jî, berka tavî jî. La ukellimuke ebeden, ez ti cû bi te re naştexim. Em men'a xwe ji te ev te re naştexim. Ha, welî xeyîdî. Ez dibêjim pêxemberê Xwedê men'a me kiriye, tu hî jî tavê jî. Tu guhê xwe nadî pêxember aleyhîssalatu wesselam. Ha, di ev tiştî meselê hûrî biçûk jî dibînî sehabî ser dixeyîde. Ser tê hêrsê vêca ev dînê îslamê dînê mubînê îslam ev qo keve bin pêya da ev qo yanî tê îhmalkirin mixabin na ji terafê ji zarokê me ji terafê jinê me ji terafê nefsa me nefsa me em me hajî nîne xwedê me biparêze xwedê me tev da islah bike înşellah. Belê. An Abis ibn Rabi'ate qal, ji Abisê kurê Rabî'a hate neqilkirin, dibêje, Re'eytu Umar ibn el-Xettab yuqabbilu el-hecere, Me Umerê kurê Xettab, Îmamê Umer dît, piştî wefata Pêxemberê Xwedê me Îmamê Umer dît, berê reş maçî dikir. Berê reş, yanî ew Ka'bê de berê reş heye, ew berê reş Hecerul Eswed maçî dikir. Yanî el Eswede, ew berê reş Hecerê Eswed maçî dikir. Ve yeqûlu, hûrî digota, E'lemu enneke hecerun la tenfe'u ve la tedurru, Ez zanim ti qetik kuç î, qetik ber î, kevir î. Yanî ne ti zerarê didî ne ti feydê didî. Yanî ne zerar ji te tê ne feyde. Ez vê zanim e. Welewla ennî re'eytu Rasûlallahi yuqebbiluke, heke min nedîtibiya Pêxemberê Xwedê te ti maçî kirî, ma qebbeltuke, min jî ti maçî nakirayî. Yanî ti haşa ew ne senem e ji me re. Ke'be ew berê reş ne senem e haşa. Em ne ji bo wê mesela hurmeta wê digirî ji xwe re dikî qibile, qulbet, yan na Xwedê welê emir kiriye, pêxemberê Xwedê welê çêkiriye, lewma em we kiriye. Ez zanim tu berekî, tu kevirekî, ne tu feyde didî ne tu zerarê didî, lê belê ez te maçê dikim çimku min dîtiye pêxemberê Xwedê te maçê kirî, ji ber wê ez te maçê dikim. Yanî pêxemberê Xwedê ji xwe re dike mînak. Bila vê de bisekine xwişk û birayê delal hema nuhu piştî heva di guhê xwe de vîdyoya me cih de bibin abone belaş e û deqena ev dersên me ji piştî nuhu jî hema cih de bên pîşiya hewe û hûn pê bêyî xeberdar kirin. Xwedê ji hewe razî be heta dersê kiya me ya de bimînin xêr û xweşiyê de.